yani zero me. Tamam. Ama dest pekir? Wat tiştek hat az pêlî derekê nakim. Ya kutuş hale xorazî bir pelîneke. Tamam. Tamam. Va şana ma dest pekir em ê cî dest pekim la çend kurin ez linkê ji heval revişînim. Dîsa tu bi xêratî. Spas me xêrê dawî. Evî dikim vê carê pirsgirêk nekeve. Ez jî hêvî dikim bira dernekeve. Ez derkeve ez ê bêlim herim. Ez van tişta acizim. Va min bila heval linkê ji par vebikin. Ez dilerim. YouTube jî sazkar bibe. Destpêka bernamê de ez ê wisa hinkî lez bikim. Destpêkê kurtejiyana te bixwînim û piştre ez dest pirsê xwe bikim. Tamam. Vêga bila dîmena YouTube vebe ser kompîterê ji wê jî dişopînim. Kesek di kes mezîde bin ez ê dest pê bikim masa. Tamam. Kesek Rewşa ji zav şopîne. germ e ez na ji hêla şopînê şopandinê ve pişta me rast e. Aha. E Kesê başa. ku mereq dike ji xwe tê. Em ji hêvî dikin ku em vê xwe bigênin hejmareke zêde. Erê. Biraz zêde ve heyfe. Erê wala ji xwe ji ber pandemiyê navber kete şano navbera şano temaşevanan. Gelek bêriya Erê. şano jî Navbereke dirêj. vêga çend diskên nû xebera wan tê ji me re li Amedê koma şanoya bajêr lîstika xwe amade kir. Erê. Hevalan silav şandin ji me re. Spas. Em dest pê bikin. Destpêkê Tamam. ez kurtejiyana te bixwînim. Ji xwe Kurt me tiştî Kurt hazir kiriye. Tamam. Ji xwe jiyana me Kurt e yani. Na têra xwe westî. Kevê retkan ji bajarê Îdirê navçeya Xulpê ji dayîk bûye. Heta 20 saliya li Xulpê jî ye. Dûrê koçê Stenbolê kirine. Li vir çend hevkaran dixebitiye dûre di dema çemê ve dibe li vir dest bi şanoyê kiriye. Nêzî 20 tîkan de lîstiye. Sala 2022 de berê Xwedaya Ewropa û piştî çend salan jî di bername Roj TV'de. Ya delîl dilaner re bernamek çê dike. Dûr de cî dikire, dû bername de cî dikire. Niha jî car caran hîn bernameyên wek festîval, konser û şano de derdkeve ser dike. Wekî di sala 2000 de li Berlînê xelata lîstikvana herî baş ya bi lîstika ta sê ewrên dûr girtiye. Kurtefîlme bi navê Êşa Şewatê jî xelata lîstikvana herî baş wergirtiye dîse. Çend heb film û kurtefîlman de jî lîstiye. Lîstikê ku tê de lîstê me çend heb ji xwe re girtin. Lîstika Mişko, Mirin û Jiyan, ta sê ewrên dûr, Rojbaş, Komara Dîna Şermola, Gurzek Nelêdan, wekî din lîstikeke piçûk wek Memê Alan û Goşto. Ev lîstik jî tê de cî girtiye. Mamoste ez ev qas bu tiştekê ku dixwazî lê zêde bike li vê kurtejiyanê kerem bike. Yani êvar baş te re bêjim. Ji ber ku hinkî pirsgirêkê wisa teknîkî derketin me xêrhatin êvar baş dem baş mecbîr kir. Bila temaşevan li me negirin. Tamam ez pêş te ve bêjim êvar baş dem Kerem baş kir. temaşeban nêcam xêr hatine pê bername. Navan lîstika de yani ez hinekî jî bîroke bûme ji ber me qezayek mezin derbas kirin tiş bîra me Derbas diçin bûme. gerekê bi spas binivîsim.
ناوان لیسکه که دخوازم لی زیده بکم جنرال تنکه کرم که او جی اره هبو او جی لیسکه که پر خورد بو به دمیدا وكدن قالك ليستك ما ليستن يعني يعني از بيجم من نزيكي سيحة بليستك ما دار خستن ومازن وبتشوك ليستكي اره ما هاري بالكيش طبيعي بون مشكو يا بسركة مشكو بو روج باش بو شرمولو كومارا از دينا ستاسي عبرين دور از اري پرسک لسروان لیسکانش تبکم دست پی که از بخوازم وهم ببم تکیلیت و شانوی چاو دست بکر تچاو دست بشانوی کر دست پی که ده والله دست بي كده يعني هاي مشانو يتنبو جخو باجاركي يدري باجاركي بتشوك از مزنبو ورنا شانو نتسه يعني تشتي وسط تنبو زي بتشوك بوم زاروك بوم 4-5 سالي بوم حتى 6 سالي خو سينما هبو سينما اكدكري هبو وكدن او جهات قرتني باشي دور او جهات قرتني باشي تشتكتنا بام كوش بر اسطنبولي بو از ناو چند کارا دا خواتیم چون کار داویه دا سلیمان بریمن کاریوی هبو اوی کاری سیگورتا چی دکر تبیوی دا خواتیم دورا نچمه ببو yani hayam jî hebû lê min nedixwist ez karê çandê û nerî bikim ez hemû bername xwe de dibêjim hemû gotûbûyê jî xwe de dibêjim kê min dipirse ez dibêjim Silêmanê bira destê min girt ez birim neçemî ez 900 dest pê kir navan de çanda Mezopotamya sala 1991 dawiya 91 de vebû piştî di mehsê me ez jî çûm tevlî civaka neçemê bû baş bu ku tevlî bûyî ku me em nas dikir spas vêga yani em kesên ku çavêjin yê ku dema notîn de berî notîn ji dayîk bûye wisa di navekî giranî li hemberî me û qedrê te li cem me zêde vê jî zanibe spas gelek spas dikirim her evî spas xweş mamoste duê demê de jî ez van lîstikan dinêrêm wisa ev ji ber ku wexta ku li ser telefonî kir lîstikê ku tê de lîstî ji kitaba ku Mirza Metin bi alîkariya şanoya şaredariya bajariya Amedê derxistin divir de lîstikên ku tê de cî girtine divir de min çend hevdîtin nava lîstikvanan de hejmara kesên jin wê demê jî pir bûn yani nek yani çabêjim belkî bi qasiyê mêr nedatin lê dîsa jî têra xwe hebûn lê vêga ji wan navan navê ku mayî bêje tu tenê hema bêje yani tişa ku ez yani tişa ku min bîstiye bi te çima ev hejmarkên bû serî de yani em bêjin li Bakurê Kurdistan li Tirkiye ya yekem şanoya Kurdî tune bû beriya ku em dest pê bikin şanoya Kurdî tune bû tenê çend salên bere yani çend sala 1945 da dema Komara Mehebat ava bû wê demê şanoya hatiye lîstin li Başûr lê wekî dinê li Bakur şano tune bû lîstik hatine nivîsandin em bêjin lîstika Memê Alan hatiye nivîsandin sala 1966 da lîstik hatine lîstin lê ew ê lîstikê nav odeya da xaniyan da piçûk berê lîstine lê nav û deng tune yani ew dîrokê de nayê xuya kirin tenê wexta ku tu hinek kesan xeber dî dibê me ji berê ez mamoste bûm ez filan bûm bêvan bûm me wisa piçûk xwe re şanoyên piçûk çê dikirin lê şanoya profesyonel destpêkê navenda çanda Mezopotamya dest pê kir ez bêjim teatra jiyana nû dest pê kir wekî dinê jî ji ber vê jî malbat bêjin Kurdên Bakur şano nedîtine yani şano wê demê şano nedî
nedîtibûn û nizanibûn şanoya Kurdî çi ye, çawa ye. Şanoya Tirkiye em bêjin yek jî tenê guhdar dikirin şanoya Kurdî radyoya Erîvan de guhdar dikirin îsa pêdihesiyan yani ew şanoya Kurdî bû ya radyoyê ya şanoya radyoyê bû wekî din şanoya zindî û em bêjin milletê Kurd civata Kurd here ciyekê rûnê şanoya Kurdî temaşe bike şansekî sa tune bû ew jî bêbextiya me jina bû rastî jî heta ku tu tevlî şanoyê bibî gerekî tu berî her tiştî wê çanda Kurdî û malbata xwe bidî qebûlkirin bidî naskirin nû ve bidî naskirin çawa tu zarokekî nû ve mezin dikî û şanoya Kurdî jî wisa malbatê bidî naskirin mezinkirin çavî malbatê de mezin ve ji bo mêran ji bo xortan ji bo hevalên mêr xemnîn e ji bo me jina rastî jî pir zehmet bû adinê jî müzik daha pêşketî bû mesela daha popüler daha müzik govend evana daha popüler bû nava çanda Kurdî de lê şano zehmet bû yek jî nizanim yani tabii gerek meriv gelek tişta bide ber çavê xwe gelek tişta jiyana xwe de wenda bike wisa serkeve wisa hêsan jî nîne rastî jî ji ber wê jî lîstikbalê jin rastî jî kêm in mixabin kêm in yani mixabin bêjim derdekî mezin e şanoya Kurdî de erê wisa xwe dike mamosta lîstikên ku te tê de jî girtine yani belkî tu çaw bêjin tiştekî neke navbera wan de lê helbet lîstikek heye ku sa ku dilê te de dimîne yani lîstika ku te herî zêde nebêjim de yani te jê hez dikirî wisa ku te şê de mayê te jê kêf girtiye kîjan bû lîstika herî nav da kêf girt lîstika Rojbaş bû ew jî çima nav da kêf girt li serî da lîstik wexta hat lîstin wexta derdiket û ew me tune bû yani rola min mezin tune bû wisa navberê de diçûm dihatim piştî wê em derketin dema em derkevin turneya Ewropa turneyeke me hebû biçûk wê demê genç kes qehwekî dar û dinên ew lîstikek wan e û beşek wan heye çend hevalê me balafirê hatin girtinê binçavkirin ewna nikaribûn bihatine şûna wan min lîst wek rola mêra pir kêfxweşî bilîst yani gelekî yani ez çawa bêjim wisa ez bilind dibûm û Kurdistanê jî çem gelek bajarên Kurdistanê jî wisa me lîst ew bû adinê jî lîstika Gurzek Nelêdan lîstikek nem yani gelerî bû hem gelerî bû ez bêjim hem jî akademîk bû wek dibistanekî bû ew lîstik jî pir lîstikek pir kêf me hem digot hem dilîst hem me stran jî digotin her tiştê xwe me xwe dikir ew wê demê wê nava wê lîstikê de her yek me ji xwe tiştek dixist nav lîstikê ji xwe hunerek dixist nava lîstikê ew bû adinê jî Komara Dînan Şermola û pir kêfa min lê dihat lîstikek yani ez bêjim lîstikek ji bo min bêdawî bû yani sehneke me hebû tevî jinan ew lîstikek bêsînor bû yani wisa ew sehneyek bêsînor bû pir kêfa min dihat pêvan pir kêfxweş dibû mafta min dilîst tabi hemû lîstik jî xweş bûn lê rast erê tamaneka nayê ji bîrkirin wisa bêjim tamaneka nayê bîrkirin erê rast her ku navê Gurzek Nelêdan derbas bûye zikî dereqê wê jî em xeber bidin ji ber ku gava dijîngî berî bername gava ku me xeber da wek tenad nav gotina xwe de jî got Gurzek Nelêdan wek lîstikek wek dibistanî bû yani ji ber ku çem bernameyek din jî tevlî bû wê de jî te gotinayê gotibû destpêka vê lîstikê de win weşxwe re wisa lêkolîn kiriye tu dikarî qala vê destpêka lîstikê bike ji ber ku
الاستقبالي كنت ليستن هر يك الولات بلا بونه وشونه كنت تركيا خد تشبكن اره قلت الكلام كان قلت تجمع تشتر زانب سپاس تقال عمقا سپاس yani ne bağpas listik da megelek listikin mezin bir perde me listin hem bejin listika me heri mezin Portugal Halim Yusuf Miri Ranazin جوی پرتوکی ما کمارا دینان شرمولا ما درخست لیست ام فکرین ما گوت ام تشتکی گلری نافخویی دا چی بکن یعنی و دمی گلک پروژه ما هبون گلک پروژه هبون گلک لیستک هبون دستی ما دا ما ندخست ام بلیزن و لیستکین وارگرجی هبون فرانسی جی هبون انگلیزی جی هبون وەک مەوارگەر چێ دکرم بلیزن باش ئەم فکرین مەگوت ئەم تشتێکی وەک دبستانێکی چونکی لیستکبانێ مە هەردووچوون زێدە دەبوون هەردووچوون زێدە دەبوون و مە بەش جودا دەکردن ئەو لیستکبان ژی وسا پەروەردە دەبوون لێ پڕ سەرکەتی دەبوون یانی گەلێکی سەرکەتی دەبوون باشێ مەگوت هەر یەک مە جخۆ ولاتێکی نه ولاتێکی باژارێکی گوندێکی و هەرێمێک کوردستانی هاتیە ئەم هەر کەس بڕە هەرێما خۆ و دەما بەرێ چه هاتیە لیستن چه هاتیە گوتن چیرۆک ئەم بێژن گوتوبێژ بن ئەم بێژن ینی ستران بن کلام ینی چ ji destê wetê par bikin berev bikin em vana wek lîstikekê em bilîzin wisa yani hinek me çûn walêt hinek me neçûn em wisa fikirîn ji xwe Tirkiyê me her tim tijî bû me wisa piçûk me dest pê kir ser sahnê wek skêç wek spontane wisa me lîst başê me xist lîstik wisa her çû lê zêde bû yani çawa bêjim dema berê ne dema ber ez bêjim dema salên şêst û pênc heftê de dest pê dikin heta roja îroyîn ez bêjim û hin tiştên hîn jî berdewam in yani gelek berdewam in me topî ser ev dikirin kilamên gelerî û yek û nehatine gotin teqlîd û laqilî henek hemû tişt lê pir serkeftî bû mêr dibûn jin dibûn mêr ez bêjim yani lîstikek ew jî lîstikek bê sînor bû rastî jî bê sînor bû hemû lîstikbana û dikaribû bê sînor heta qatê hefta here yani rast dibistanek erê ez negihiştim gurzek nêden lê lîstikek û bûyî rengî derketibû ya serî mesela qal û qir ez min ew temaşe erê ew bû başî wek qal û qir hat çêkirin lîstikek û bêjim herî zêde jê kêf kirtiye ew yani ek temaşekin wisa bêjim me wisa em dîsa werin destpêka te jene tiyatra jena nû ji ber ku tişta ku min bihîstiye wisa bêjim wek kesek û perwerde bide we kêm bûn we bi xwe perwerdeyê çekiriye bisek mamosteyê min wisa mînak digot ji ber ku wê demê jî tu kesek û dewlemendî jî tune bû em ê bibêjin te çûyî qursekê te ji hîn dibûyî te hat hawarê xwe hîn dikir tişkî wisa min bihîstiye nizanim çi qas min tevlî hev nekir bê tişkî wisa hebû digarî qala wan dema min kî yani deman neçeme vebû neçeme û ew navçeyeke İstenbolê Texsîmê Tarlabaşî vebû û xanîkî pênc qat bû çar pênc qat bû qatê herî binî bodrom bû yani wek kîlerekî bû tarî bû pencere wî jî tune bû wirda me perwerde didît yani me nediçû derve qurs nedidît ew şansî me tune bû ew îmkanî me jî tune bû
keseki kursi nedida me birastî jî wekî biçûna kursa gerek em wan wê derê bimana tevî wan bimana ew şansê me tune bû me çi dikir me pirtûk dixwendin pirtûkê dinyayê şanoya dinyayê me pirtûk dixwendin me wek çê dikir xera dikir çê dikir xera dikir wisa em hêm dibûn em tiştê ku em hêm dibûn hevalê me nû dihatin me hînî wana jî dikir wekî din mamoste rastî jî kesek nedihat alîkariya me jî dikir çimî ditirsiyan yani ciyekî nota navanda çanda Mezopotamya ve bir hemû tişt Kurdî ye tiştekî hêsan jî nîne yani ew dilê kesekî nagire warê wî derî veke tê keve hundir jî tenê ez û saniye demekî em çûn qurseke dansê ew jî jinek İngilîzî jinek İngiliz qursek dida ew jî nêzîkî neçemê bû kêleka neçemê bû ez û saniye em ê demê çûn qursa dansê wek dansa klasîk wisa hinekî ji bo laşê me nerm be em laşê xwe bikaribin ser sahnê kar bînin ew em neçûn qursa yani kesekî qursî nedane me ji xwe derfetê me jî tune bûn yani min got wekî em biçûna qursa gerek em wir de bimane em wan qursan de bimane wê derê bimane me negergin tişt ne wisa jî hebûn em çi hêm dibûn me hînî hevalê xwe dikir paşê Arsen Polatov hat wê dersê pandomîm da me gelek dersê pandomîm da me yani me gelek hêz jê girt me gelek tişt jê girtin wekî din mamoste qas kesek tune bû yani em her tiştî em xwe bi xwe hîn bûn rastî jî baş e dîroka şana Kurdî ya Bakur bêjin ev xwe xwe ava kiriye tişkîsa jê dixim ez pirsek kesane işte pirsim kevê redkan gava ku dest bi amedekariya rolê dike xwe çawa ji rola xwe re hezir dike berî lîstikê yan jî destpêka lîstikê de tişkû dest pê bike kerem bike yani dema ez rolekî bilîzim ez gelek çavdêriyan dikim yani dinêrim diçim dixwînim difikirim û wan kesana tînim ber çavê xwe wexta Îstenbolê bûm min diçû hine ciya min diçû bi çavê xwe didît wana yani ji xwe jiyanê de tişt tijîne yani tu derdora xwe dinêrî tijîne zehmet nîn bû yani wisa min rola xwe hazir dikir lê ya herî teral ez bûm nav şanê de ez bêjim yani teral ez bûm ezbera xwe ya herî dereng min ezbera xwe çê dikir hevalê min gişta ezbera xwe çê dikir hazir dikirin derdikirin ser sahnê ez tin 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 ancak dihatim yani hem hêsan hem jî rastî jî zehmet e meriv rolekî bilîze yan jî rolekî tu çawa dikarî bilîzî tu gerê cilek cuda xwekî dêrekî cuda xwekî faykekî cuda xwekî destmaleke cuda bê serê xwe xwe re porekî nû çêkî tiştekî wisa ne yani her tiştî gerek tu bîr bikî jiyana xwe bîr bikî yani ew dem tu ew nînî yani tu kevê nînî yan jî tu yeke din nînî ew dem tu ew kesî wisa hazir dikir min carna hazir dikir carna jî min nikarim hazir bikira derhênerê me her tim erdal bû erdal pir hêrsoyê min dat carna dikare bixebite warê hêrsa xwe min da anî silavê xwe jê re dişînim yani tu derdorê wexta derdorê xwe dinêrî rastî jî tu jî mînak in hezaran milyonan mînak hene
ما وصل كسي كنت ناس دكن يعني يكون تدبيجن وصا بس نددن دبي جهلا جخبريه و وصا زده بكير هاتي çabajım Türkiye bejin dahiliye doğaçlı ve keratibune kete heri bilinde yani bername kotte de ciddi griyanji amadekari ke kiş boy ve an sa sahne de derdikevin atışık ku emne tamaşa dikin. Yani berya ez derkevim tabi ez hazır dikim aliye Nibistan'da ne da jez deralım yani mesela zirek minim ez hazır dikim yani gelek işte hazır dikim beş hazır dikim seri xodajı hazır dikim wan dimenajı çe dikim mejiye xoda hemû karakteran çê dikim lê wexta derdikem ser sahnê û yani pêşberî min civatek heye îna wexta wê civatê dinêrim û tiştekî din derdikeve ew tiştê me bere hazir kirin ona bîra min diçin yani jî dihêlim alîkî de dikevin nav temaşevanan û wana dibînim wisa hazır dikim wisa dibêjim rast ew tiştê min spontane wisa doğaçlama bêjin çi dibêjin wekî din îngilîziye wê çi bû nizanim Alan göre temaşap ki benim mesaj keremafa. erê Ve havale me alan jî mamosta berfî jî islaf şandını. macî Alan dikim İngilizce baş berfînê yani bu sevcim. erê Kerem binivîse yani ew aliyê min baş e ez wî alî de ez hinekî pesnê xwe bidim ez serkeftî me yani tabii wexta lîstikek mezin hebe ew tiştekî wek dîrokî ye gere ez wê rolê hemû ji ber kim çend rûpel bin jî pêncî rûpel bin jî gere ez wana ji ber kim lê wekî xwe serê xwe derkevim ew tiştekî din e ew gorî min e yani bê sînor e diçe Başa xwezî tişkî wisa mirê jî heba. Mamosta ev mesela kevê ji ku derket dişkengî ve bikartînê ji ber ku hani çabêjim zarotiya xwe demel ser roj têvegava me temaşa dikî jin gibi tê biram ev kevê karaktera te bû kî bû nasekî te bû ji ku hatiye beriyo ez ji ber der ku tiştekî nav tiştere jî maye ji ber ku erê nav gelekî dîrokê ji bo min beriya ez tiştekî bêjim te got zarokatiya xwe de min temaşa dikir tu nikod dixwazî me re dibêjî tu pîr bûyî denge te qet bû mamosta tu naxwazî bibî nayet ana me hene kir bibore bêje xwendina min îngilîzî jî kêm e lê ji ber ku alan îngilîziya ji xweberiyê nivîsiye xwendina min îngilîzî jî kêm e ez bixwim ez ê şaş bixwînim çi bû navê wê improvisations konsestîv tiştekî sane em were ser Kurdî mamosta ere ser Kurdî ere ser Kurdî esa çi bê tê berdevê te esa xeber didî Tamam. yani bê sînor diçî mesela kevê mabûn em mesela kevê navê duya min e navê duya min ê Esas Şemîn e bavê min duya me re digot kevê wexta sala 2005 da li Almanya ez derketim festîvalekî de bername min çêkir piştî bername ez fikirim ez Silêmanî jî wê demê cemin bû yani me got em gerek ez navekî bibînin ji vê karakterê re ji vê evê re Silêman got navê duya min bila ser te bimîne min jî got tamam baş e wisa navê me bû kevê du rezatan ji xwe
برنامه دلی دیلان را روش تیوی دم برنامه Hı دست hı. بکر سوی نابی درک هتم او ناو سرم ما ناوی کی تایبت ناوی کی دیروکی ناوی کی geleki dilimin daya yani çünkü ev heskirina bavê min ew qasdiya Hı min hı. hez dikir jê re digot kewa min gazî dikir digot kewa min lema nav ser min maye ew navî jî heta dawiyê jî ê ser min waye Pir başım. Em jî te hez kim ama têjî kewa me tevayî. spas Kewa Kurdistanê wisa xuya dik. spas Em werin vêga dema rojane mamoste lê rojname xwebûn de quncikê te ye dûrda jî nivîsa dinivîsî. Em erê werin ser wê quncikê ev nivîsandina de ji berî de heye an te nû dest pê kir. û tu çi dinivîsî bê agleba tu çi dinivîsî? Min çandek yani xwandin ez erê xwe tê gihîştim mijarê lê bila temaşevan jî hîn bibin. Yani ez zû da dinivîsim kengê de dinivîsim berê azadiya welat te quncikê min hebû min Hı hı. dinivîsî çend sala min nivîsî dûr azadiya welat hat girtin çend mehên jî rojnameya Xwebûn. xwebûn derket xwestin ez dîsa binivîsim ez çi dinivîsim ez jiyana cînarê me dinivîsim, jiyana xwişka xwe dinivîsim, jiyana qîzapê xwe dinivîsim, jiyana cînarê derdorê me dinivîsim, jiyana ku hatiye jiyandin wek heta roja îro jî tu dibê qey hê jî tê jiyandin di jîn jî ew karakterana hê jî henin di jîn Hı hı. yani berê wexta me azadiyê welata dinivîsî hinekî daha bû daha zêde bû me wê demê 15 roja carekê dinivîsî niha mehê carekê dinivîsim çimkî dema min tune ye lema mehê carekê dinivîsim yani nivîsa min nava jiyanê de ye nava jiyana jin û mêran jiyana hezkirinê jiyana şerê cînara şerê jina şerê mêra ne polîtîk e tenê ew e yani nav xwe da ye wê dinivîsim yani ez wan hemû nivîsî qestokî ser hev dikim belkî me têxim pirtûk jî ez bibim ew jî yani nivîskar jî belkî Baş mamoste divê pirtûk kete henata jî dikim ez nikarim bibim li ber çapê nivîskar de. lê spas ez nikarim bibim nivîskar lê wisa halê xwe de dinivîsim hene tişta çîroka dinivîsim yani ew çîrokê ez dinivîsim zêdetir jî hatine jiyandin tenê hinekî ew kompozisyona wan hinekî dineqişînin hinekî fantaziya xwe hinekî ew dikim dixime nav wisa dinivîsim Pir baş mamoste qelema te neşkî em wisa vêjin. spas Mamoste tu vêga mamoste debara xwe çi dikî te behsa kar dikir destpêka weşayên de çi karî dikî ji birî şanowê karê te heye vêga? erê wale ez du kara da kar dikim du kara da dixebitim karê min yekem ez cihêka lûpîr lê dimînin wirda kar dikim wan re xwarinê çê dikim xwarinê diyet çê dikim ew ê ku nikarin kalpîrê ku nikarin xwarinê bicûn biqelpînin wan re xwarina çê dikim karê dinê jî paqijiyê dikim debara qisa lê dikim dixebitim yani wisa baş e yani Divê meha borî de tu hatî Stenbolê ji bo projeya Rojbaş ew çawa derbas dibe qediya bawerim keşanê we qediyan yani qediya em hinekî lê behsayê bikin meseleya Rojbaş çi ye em ê çawa bibînin xwedê nizam ez bêjim newêjim nizanim dereqê wê da
ger çav bêjim Ez hinekî tîçke hinekî behs bikim. erê Yani lîstika me roj baş sala 1994 da me derxist. Piştî wê ya serê min de bûyerek qeyumî ez rojnamê de dixebitîm wê demê şev dixebitîm rojnamê de karê paqijiyê dikir wisa bombeya teqandin ez binî de mam wisa ew bû birîndar bûm filan bêvan çend meha ez nikaribûm bihatema başê dûra me lîstik nû da derxist lîstika rojbaş ji bo min nû da hat provekirin 25 sal berê me lîstibû ev lîstika rojbaş me lîstibû paşê me her yek me cîkî de bela bûye her yek me welatekî dijî derhêner jî xwest piştî 25 salan van lîstikvana bîne cem hevdi lîstika rojbaş careke din bilîzin mijar hinekî ew bû lê rastî jî mixabin ez bêjim ew tune yani derfet tune kamera tune yani derhênerê me dilekî wîsa mezin hebû ez silavê xwe jê re dişînim vê derê Özkan re dişînim Özkan küçük yani aliyê aborî da yani çawa bêjim me pars dikir ez bêjim yani me kê didît me digo yani perê te hene yani çend quriş pere bide me em fîlma xwe bikişînin em nava vê rewşê danin niha heke em hine pere jî bûnin em ê fîlma xwe biqedînin em hewl didin em bibînin heke em nebînin jî em ê binêrin heta saleke din ancak yani hingê xelas be hingê montaja û tiştê dinin yani hezar tiştin erê dema qediya ji xwe wê reklama wê jî çê bibe lê beriya her tiştî fînansa wê gerekê em çê bikin fînansa wê jî em nikarin xwe serê xwe em hemû şanoger jî feqîrin ew ê me tinenin ew derfetê me tinin em bi hêza xwe ew ê xwe em me çû me lîst yani wisa hesa bike kostîmê xwe bile me xwe xwe birin me her kesî me xwe kostîmê xwe birin em derdê hev me fehm dikim mamoste erê yani derdê me Kurda rastî jî wexta em birînekî vekin birîn wisa kûr e yani hemû aliya da gelekî kûr e lê bixabin ev jî ewa me ye qedera me ye em bêjin yani ne qedere jî tiştê ku em dixine destê xwe paşê em destê xwe da pûç dikin em qederê wan nizanin ji bo wê jî hêviya me ew e em hine tişta bibînin û fîlma xwe biqedînin ê xweş be fîlmekê xweş be hêvî dikim biqede em mijar zaf xweş xwe dikim mamoste vêga karê ku pêşerojê de belî pandemî kete gelek kete navbera gelek tişande gerek kar hatin sekin lê pêşerojê de karê ku hazir dikî tişin hene destê te de yani beriya pandemiyê ji xwe projeyeke min û Silêman hebû me her dike hevrin yani me wisa biryar daye bir de hêdî em her dike me hev ra çê bikin me projeyek dest pê kir me tenê beriya pandemiyê me du hevciya me çê kir Almanya piştî wê pandemiyê dest pê kir me da sekinandinê mecbûrî ev sekinîn yani çawa hem konser hem şano tevî hev mijarek pir xweş lê me da sekinandin em nikarin gava xwe cîkî de bavêjin heta vê gavê jî sekiniye projeyê me êdinê jî henin belkî ez bêjim dema payîzê em hinekî serhev da bînin yani me piranî ez got aliyê nivîsê de ez hinekî teralim Silêman dinivîse û fikir jî fikrê wî ne Silêman dinivîse belkî em dema payîzê em hêdî dest pê bikin dîsa eger pandemî hinekî daha dakeve jêrê hinekî daha kêm bibe belkî em careke din derkevin û hemû welata bilîzin
Tenê belkî me Tirkiye nikarim bilîzin, wekî dinê Hı. hemû welata belkî me bilîzin. Tirkiye jî belkî me ez bi serê xwe bilîzin. Tiştekî wisa çê bikin. Projek mezin e, projek xweş e, projek zindî ye, projek Hı hı. xwezayî ye, projek jiyanê ye, projek jiyana me ye yani. Saz Hı hı. bêjim. Tiştekî wisa neyê xweş be. Baş mamoste pirsê min jî diqetin yê dîdî ez Madem pirseke dawiye xwe bername? yanî heme bêje. Em bêjin. Kesê ku niha vêga şanogeriyê dikin yan jî nû dest pê bikirin nû dest pê dikin yan jî kesê ku bixwazin dest pê bikin wek şanogereke çawa bêjin ev zamanekî dûdirêje tu nav vê jiyanê de yî dixwazî çi ji me re bêjî ji ber ku em ji vê re neqetin me Yani neqetin. ez çawa bêjim wexta destpêka Nasiheter me şano. bike. Heh. Min got nasiheter me bike mamoste. Na nasihata na nasihata nakim na ez tiştê wisa nizanim bikim. Wexta me dest bi şanoyê kir rastî jî me dema herî zehmetiyê de me dest pê kir. Zehmet bû yani derfet tune bû wek dema îro wisa înternet, teknolojî wisa Rast e. gelek şano tune bûn me bidîtana em hîn bûna dema niha jî rastî jî şanogerî kesên ku bixwazin bibin şanogeriyê bikin yani milyona tişt henin milyona lîstikvan henin milyona pirtûk henin milyona dîmen henin milyona ew henin ez çawa bêjim çîrok henin geneke bixwazin ew çimkî ew tişt dil tê heke dil neyê tu çi bikî tu nikarî serkevî gerekî dil bê wê demê jî tu dikarî ser bikevî yek jî ew nîne yani ciwanên îro zêdetir serbixwe ne zêdetir zîrekin zêdetir aqilin zêdetir yani pêşa rojê wisa pêşiya xwe baş dibînin difikirin ne wek me ne mesela ez mînakekî bidim çend sala beriya vê me hemû tiştê xwe bira Danîmarka Kopenhagên me mala xwe vala kir û karê xwe berda û ez çûm serhedê wê demê şaredarê me jî hebûn û şaredariyê me jî hebûn û lîstikvana diçûn şaredariyê de lîstikvanî dikirin û karê başî dikirin û ew ê başî yani ew tiştekî dinê nedifikirin min jî her tiştê xîç ez çûm serhedê min jî got ez jî wir tiştekî bikim serhedê bingehekî ava bikim lê mixabin qayîm nehate ser lê wek qayîm dixebitin yani ez wisa bêjim rasta rast bêjim te nikarî tiştekî bikî lê niha tu dikarî hemû tiştî bikî tu dikarî her tiştî bikî tu dikarî her tiştî hîn bibî tu dikarî înterneta xwe vekî û lîstikvanek çawa xwe hazir dike tu dikarî bibînî wisa rehet e yani lê gerekê dil da kûrayiya dil de hebe tu bikî wekî dinê tu nikarî lê şanogerî rastî jî heke welatekî me hebiya şanogeriya Kurdî belkî têk hete nav şanoya dinyayê jî bêjim mixabin em tenê ne Rast e sereka vêga jî çawa bêjim belkî cihê me nav şanoya cihanê de wisa xuyan dike lê şanoya Kurdî jî cihê xwe digirê hêdî hêdî cihê xwe digirê ne bi gavê mezin lê bi gavê biçûk cihê xwe digirê em wisa bêjin pirseke dî yeka şexsî te bikim demek wisa çê bû ku te biryarek wisa te hatî ber biryardayîna dev jê berdana şanoyê te got ez ê dev jî vî karî berdim dez nema dikim demek te wisa çê bû her dem çê dikim
Her dem çeydi be. Yani me careke ez dev şanoyu berdidim. Me Çima careke çi teselli tedbir bir yerde. yani acizdi bim. Ne karım çekim. Derfet nabinim. Mecburum gereki bexabitim. Kesek tane ali kariye mi bike. Yani ali mara beje tamam kevi az be derime تو چه دخوازی از پشکریه دنمته نه علیه پرا با غمام پرا نینه یعنی یک پشکریه بدم من یا بیج از پشکریه دنمته و از کاری تا چه دکم از همو تشتی از چه دکم در کبه بلیزه چه دکارمه بگره وی چاقی Neyse. دنیا نکارمه بگره یعنی راستی جسانه اما تنی دفکری مثلا از دفکرم هر مه دفکرم از بیج مزه ve me listeke derdim az yarım falan deri Valatya niziki Danimarka bejim Svede Almanya nizike sinorin Norveç sinore az yarım man derana biliz man sinor derbozum bilizim o armi ama az ne karım yani az gerek de bir kare haberdim ve de vakti de kare haberdim ji ne karım tişteki bikim مخابن راستي جي نقا بالكي هنا راح نجي بكن بيجن اي تجيك انه تجيك واقع اوروبا تجي از كيف اخو ناتم اوروبا يعني راستي جي كيف اخو ناتم اوروبا ما از مجبورياتم اوروبا مجبوري جي از دخلت بكاري قدكم جبوك دبارة خوشي بكم وجيك ببينم تدا رازم يعني تدا خاوب بكم انجي تدا بهنا خو بگیرم اوه مثلا ما اوه متنی مثلا منینه yani مثلا همو هنرمندین کرده اون yani راست کسی که از بکارم پشکریه تابکم تو چما زیرک نبی تو چما سر نکهوی yani مثلا ما اوه مثلا ما هنه کی تنی بونا مایه جبویجی هر ما از در شانوی بردم از ما شانوی نکم از قرارم سر خالدم هرم از هرم دابم شجره کدنی از سلیمانی برای خورا سلاوا داشتیم ماچی دکم گلکی امش گلک سلاوا خوش داشتیم یا هر روز مرا تلفن بده که هر روز yani روزه که از دنگی من نبی مرا بیت هدف شانوی بده از بیماری اوا yani her tim guhevi لسر منه بر خیره ویش بر خاطری وی از دفشانوی برناتم yani her mehber dedim cerkedini ser hatırı برای خو az disa difekirim cerkedin hatırı temaşavani خوشی hatırı hayranı خوشش bir ne kadar tabii ki na o av tişteki dine temaşavan gelime halkı av tişteki dine av yani serseri mine av tişteki dine tabii ki sucevana nine ki دلیم دخوازه از وانا هرتم بدم کنان دلیم دخوازه از هرتم وانا سر خوب بگرینم لیم خابن دفعتنا يعني جبويجي از بر عاجز بونا خو بر عاجزی خو از وانا دوجم يعني از گازنی خودکم از گازنی خو بخودکم يعني باشه واسه من كده عاجز كنت بين خوش فرق بسر نه از عاجز نه ما براست ما هر روز از وانا دجی از فرصة خود داوی بکم گر فرصة تماشاوان نه بنجی دمی برنامه بقدینن ما وسط شامل گریات هذا وسط بیرانینا تا کتجبیر نکری دست كده يعني شابجم كوميك به تراجيك به شبه تستاكو هشت هذا هي تقريب مرة فاضل بقى خدي قالك هنن از کی دما ته بس حتی سیدار کی رو کپیش كرم قدام دمات ما ناس باس وقتا بمعنى که وقتا ما لیست روش باش ما لیست ما مرسینه ما خواستم بلیزن نوانده چندا شاغا مرسینه ببو اوی داری لیست هم سر صحنه بون ما لیستک دلیست و دمی پولیسات نمگرتنم برن آبیتن اوی نظاراتی از بیجم ورجی ام بتشعب كرداري بيجا راست باس ابوك مره بيجا يعني بيلا ام بنشعب كنا نظرتي دانا ام كوستيم اواتشون راستيجي سولي ما لايلون وبردوي دا
ew qereqol tiştekî rastî jî cuda bû. Wek xanîkî bû, wek malekî bû, ber derê qereqolê wek ew ê cî ku wisa sêpî danîne solê xwe didine ser. Solek derve dixî, didî ber derî wisa dikevî hundir qereqolê, ew ê ne bin çavan. Em hemû xistin ewekî, em jin hemû xistin cihekî, mêr jî ew kirin, mêr jî cuda kirin, xistin cihekî dinê. Em ketin hundir tijî jinin û jinê em bêjî jinê ciwan, keçik, em ê 17-18 salî, 20 salî, heta 60 salî jî hebûn. Hinek Rûsî jî nav de hebûn, aliyê Balkana jî nav de hebûn. Jin ez û saniye bû tevda. Yek xwesa ser piştê jinekê xwesa navê da ser piştê dirêj kiriye, saniyê ra got tu ji ku derê girtin? Yani kîjan malê girtin? Saniyê jî hêrs bû. Tiştek derdorê xwe geriya tiştekî bibîne bavêje serê wê. Gu ez xaniyekê de negirtim, gu ez polîtîk girtim. Jinik tirsiye dengê xwe nekiriye, dinê jî yani dîmenek hebû, ew dîsa lîstika roj baş da wisa wek dîmenê em dicemidin, yani wek wêna tên kişandin, em wisa dicemidin. Ez dîsa min xwerdê dirêj kiriye wisa dinêrim û tevî temaşevana ji xwe halê me Kurd e ev e. Wexta jin tên şanoyê temaşe dikin, mêrê wana zaroka nanêrin. Ew jin jî zarokê xwe jî tev datînin şanoyê. Erê. Ez wisa sekînî me gerekê dengê xwe dernexim nelipitim jî ew zarok hatiye û destê xwebitiye bêfilame kaş dikin. Nikarim tiştekî jî bikim. Wisa yani heta deqekî filan wisa bêfilam me girt hatin jî gelek tiştenin lîstika şermola komara dînan şermola da min rola min ew bû wek ax bû, wek dewa em bêjin şitilê dareke mezin û ax. Îja çarşevek min dixist stiyê xwe ser milay xwe wek gonekî, wek çadirekî ez bêjim, wisa ser sahnê ve dibû. Wisa axaftina me, xeberdana me, tîratê me xelas dibûn. Hemû şanoger binê wê çadirê de disekinîn. Ji wexta min dest bi tîrata xwe dikir, wana binê çadirê de xwe re henek dikirin yani. Hemû lîstik vana. Henek dikirin. Wisa yani gerek ez ew tîrata min jî tîratek ciddî, gerek ez ciddî wisa ew balkêş yan jî ew dramatîk bû, yani dramatik bû. Wana jî binê çadirê de wisa binevê min da dengê wan tê min. Nikarim wan re bêjim hiş bin. Hemû demê wan re bêm hiş bin. Careke din min çê bikin ez ê ser sahnê derkevim herim. Her car ew dikirin yani. Tevî vana Metî jî hebû, Mîrza jî hebû. Silavê xwe jê re dişînim. Em jî dişînin. Vê gavê min silavê hemûyan reşan. Yani gelek tiştenin û lîstikek me lîstika mirin û jiyan me dîsa tarla başî dilîst sêlek me gerê tê de agir vêxista. Ew ê em kulîsê de bûn, ew Kemal Orgun Kemalê me silava wî reş dişînim Kemal. Sêl daya destê xwe wiha wek ew ê fincana daya destê xwe bê binê re sêlê wiha digirim. Hemû kes jê re dibêjin Kemal wê sêlê wisa nayê bikeve. Ez jî rûniştime, erdê rûniştime, ben de rola xwe sekînîme, sahna xwe sekînîme, ez ê derkevim ser sahnê. Yani wê gotinê re ew sêl ket û ser bêfilame de bêfilame qet bû. Yani yani nava lîstikê de lîstikê xelas nebû. Paşê ew kirin, midehale kirin, doktor hebû. Hatin ew kirin, pansuman kirin lê wisa wexta ez derketim ser sahnê careke din bêfileke min wek kartola çê bû. Yani gelek tiştenin ew me Saada da xweş mamoste. Vêga pirsek hatiye jevalê me Recep İçen ew jî evalekî me bişan alaqedar e.
her vakt dramaturgiya bir şey varım az kim zabım. Perçek li ser rojbaşê pirsiye lê bersivdayîna wê neke tu bixwe zanim yani heger bersivdan ne hakikate bê karî jî pas bike jî. Wisa gotiye Mamoste Cemîl de heytevîna xwe de dibêje ku di navbera 2013 û 2014 de ji bo lîstika rojbaşê xebatkarê neçeme dîsa hatin li cem min ji bo wan tekstek ji nû ve hazir kir lê nelîstin. Di filmê de em ê kîjan tekstê bibînin? Gelo di navbera her du tekstan de çi ferq heye? Çima dîsa rojbaş em ê çi temaşe bikin bi kelecanî em ê li benda lîstika rojbaşê ne silav. سپاس من جی Bence او نویسا ماموستا جمیل مخواند اره لیستیکا ماموستا جمیله لیستیکا روشباش تکساوی ماموستا جمیل نویسی بو yani der hener host listika men listi bu 25 sal beri men listi bu listika rojbaş ama carakedin am kadukarın bilizin yani pişti çen salam hamu pir bu ne pore maspi biye riye maspi biye smele maspi bu ne هناك ما نخواشن هناك ما مخابن هناك ما نخواشن هناك ما دور نقارن وارني يعني ما خست ام بين ليستكي جارة كدن ام دقارن aynı وقت تكسا بري ما ليست بام بليزن ام دقارن بليزن ya da neji takam para bu nami filma xo zuçe bikin و خلاص باشه ممتاز ساعت خوش مامۆستا پرسیم قدیان گوتنی من جی قدیان گوتنه که کو تلویزیون ده بکی کرم بکه دستور ده پشترامیت وشانه بگیرن پرسه تماشاوانان جی evun سپاس رجب جبو پرسات جی سپاس کم رجب رو خودی از تر سپاس کم مرا تابا مامۆستا كيف خوش بوم يعني ما تقرأ حتى سويش خبر ده صافات بكرة يعني تأمنينا قالك سباس باش كم راستوجي دم زوهرکی أري قالك بیست زهركي بيش دستپیکا برنامه ده پرسه کمه دنگ چه بو هواری کو پشتر هاتن تماشا بکرن انسان ملی بورنا خود خوازنش بای کو شکینت دستیمه ده بو ساعت لا از پیش تبع از لیبورنا خود خوازم چون که من عالیم ده خرابو يعني ما پیلی درکی کرد هرتش چوهون دا بو مجانا کردن سرابدانی يعني والی تحقیقی از زیرک نینم از لیبورنا خود خوازم نه سوجه مش مامۆستا سوجه فرانسی بو yani ma سوجه فرانسی var gerek az var geldim sar ben آگاداری که فرانسی هات مجی فیلم نکرد مامۆستا گو پیلی adın بکه پیلی کرد جوشان قطبو آره ویشان قطبو تماشا yani تدکارو ویشان سر خوشی بمشه باشان yani اونی problem نینو yani بیت ند بو مامۆستا ay spas kım rastı keyif hoş bum gelek keyif hoş bum sohbet hoş bu dazdım da hazamı peşa roje da şanogerin kurd hünermenin kurd zidetir be kes neminin be xudi neminin berhemin heri xort derxin berhemin heri mezdin heri balkeş çebikin derxin eve yani vaki dini em bejin çiye yani tuyuru hey seytneyi gerek tu tişteki beheli yeku ten jenerasyona nu ten ra geri hemen tişta gerek mer behele ji bo wê jî newek min mehecareki dev jê bernedin her tim çê bikin tabii derfet jî lazim min bêya dixwazim bê huner nemînin hunerek baş hunerek temîz hunerek paqij hunerek xwezayî hunerek bê yani bê tevlî hev bêjim باشم spas تماشاوان جا ام گشتن داویا برنامه خو سپاس بو کو ما خو بنا پار بکر برنامه و پشتی کوشانه قدیا بلسر یوتیوب شرمولا پرفورمانس به بار کرن
hûn dikarin jûrî jî dîsa temaşa bikin û bi heval hogorên xwe re me bidin nasin. Ji kerema xwe kanala Şemala Performansa jî bişopînin. Em xatirê xwe ji we bixwazin. Şeva mînê xweş bê şano nemînin. Em gotina xwe wisa bêjin, ez ê wê şanê bigirim. Mamoste tu Tamam. bisekine piştre ez ê xatirê xweş te jî bixwazim piştre.